Digel hejmartina 97 ji sedê ji dengan di hilbijartinên Îsraîlê de, Partiya Lîkud ya bi rêberatiya Benjamin Netanyahu û hevbendiya Şînûspiya bi rêberatiya serleşkerê berê yê Îsraîlê Benny Gantz nêzîkî hev in. Li demê ku yek ji wan a piranî di kenîseyê de bi dest nexistiye, pêk înana hevbendiyan bi tenê bijare ye. Digel eşkerekirina pitir ji encaman, îro çarşembûyê Serekwezîr Benjamin Netanyahu gote piştevanên xwe, Lîkud serketinek mezin bi dest xistiye. Ez gelek kêfxweş im ku gelê Îsraîlê careke dî bawerî da min ji bo gera pêncem. Ev baweriyek mezin e. Ez dibêjim we ev bawerî berî niha nebûye. Gelo kengî me hind ewqas kursî birine? Qet bîra min nayê. Li rojên dawiyên kempêna hilbijartinan Netanyahu bingehê xwe yê parêzgar qeyim kir bi sozên ku akincîgehên Kenarê Rojavan bêxte nav erdê Îsraîlê. Pêngaveka wisa dê ji nav birina her delîveyekê be ji bo damezrandina dewleta serbixwe ya Filistînê li tanişt dewleta Îsraîlê. Serokê Desteya Danûstandinan yê Filistînî Saîb Ureyqat ketiye xema wê çendê. Em bûn dîdewana hilbijartinekê ku Îsraîlî di derbara Filistîniyan de deng dan berdewamiya rewşê heyî anku hêlana sîstema apartheid. Li gor encamên pêşîn ez dikarim bibêjim ku ji 120 endamên Parlemana Îsraîlê tenê 18 kes çareseriya du dewletan ya ser bingeha nexşeya 1967an diparêzin. Piştevanekê Netanyahu ku êke ji akincîgehan Shlomo Roz hêvî xwestin ku ev siyaseta Netanyahu cê bi cê bibe. Ez hêvî dikim Netanyahu li ser heman rê berdewam bît û baştir bît. Bêguman ev e tiştekê baş e. Li vî demê hikûmeta Trump bijarên pitir didete me em li erdê pitir kar bikeyn. Hindek dema bijare ve birîbûn, çend salan avakirin hat rawestandin, wê ziyan gehande me. Di van hilbijartinan de dengderên Ereb bi rêjeya herî kêm beşdarî kir. Bi tenê 25 ji sedê ji wan deng da. Li 2015 40 ji sedê bû. Dema ku hevbendiyeke Ereban 13 endamên kenîset bi dest xistîn. Ereb 20 ji sedê ne ji 8 milyon xelkê Îsraîlê. Netanyahu hevrikê xwe tawanbar dikir bi plangîriya bi Ereban re. Eger Partiya Lîkud ya Netanyahu şiya hevbendiyekê digel partiyên piçûk bike ji bo damezrandina hikûmetê, ev ew dê bibe rêberê xwedî deselata herî dirêjdem li Îsraîlê û zêdetir ji damezrênerê Îsraîlê bi xwe desthilatê bêxte dest. Lê Netanyahu rastî lêkolînan dibe. Dadwerê Giştî Îsraîlê dibêje wî li bera tawanên bertîl û find û fêlan arasteyî Netanyahu bike. Netanyahu dibêje ew lêkolîn nêçîreke sihrî ye. Wî heman gotinên dostê xwe Serokê Amerîka Donald Trump dubare kirin sebaret lêkolînan li ser kempêna hilbijartinên Serokatiya Amerîka li 2016.